Ev şerî niha heme herem kirî hindirî xwe ye. Va şerê cîhanê sêyem e. Şerê cîhanê sêyem ji bo heremê ji nû ve gor berjewendiyê xwe dîzayn bikin tê meşandin. Şerekî navber hêzên hegemonîk û hêzên statûkoparêz daye. Di vî şerî de tu berjewendiyê gelê heremê tune ye. Ev şera ne şerê gelan e, yê gelê heremê ye. Ji bona wê di vî şerî de em ne alî ne. Ne aliyê tu kesî ne. Em xwe wek tevger xeta me sêyem heye. Xeta azadî û demokrasiya gelan e. Li ser wê esasî em tev digerin. Dibe ku gelê me di va serdemî wisa girîng de hîn zêde xwe bi rêxistin bike. Wisa bi zanist tev bigere û yanî li hember her cureyî êrişan û rewşê amadekariyê xwe hebe. Dema êriş li ser gelê me yê Rojhilat bibe bêguman em piştevanê wan in û dibe ku gelê Kurd gî bi ruhekî netewî piştevaniya hev bigire û bi taybet tevgerê xwe xurt bike, li her derekê pergala xwe parastinê xurt bike. Nexwe vê li bin lingan de mirov bimeye û li ser hîmê dem rast xwendin kîngê mirov çi bike Bizanibe dibe tevgerîn hebe û ez bar dikim gelê me yê Rojhilatî Kurdistan jî di va derheqê de xwedan ser wext e û vê bi zanebûn tev bigere.